Di xulekên herê dawiya sala 2015 careke din hatina hêzeke Tirka li Başîka bû mijareke germ di navbera Tirka û Iraqê. Îbrahîm Caferî Wezîrê Derve yê Iraqê gefa bikarînana hêzê kiriye ger bêt û hemû hêza Tirka li wê derê nekêşe. Ehmed Davutoglu Serokwezîrê Tirka ji aliyekê pîrozbahî li Iraqê kir ji ber girtina bajarê Romadî û ji aliyê din ve di bersiva Wezîrê Derve yê Iraqê jî got, Ger Iraq hêzeke xurt heye ji bo êrişan bila ciyê encamdana êrişa serbazî li ser Sipaha Tirka bişêtin çekdarên DAIŞ li Mûsilê derbêxine. Hevdem Heyder Ebadî ragihand, Sipaha Tirka tevlî şerê DAIŞê nebûye û li ber hindê hevce nake di Iraqê de bimînî û her weren got, Ger armanca Tirka meşqkirin bi hêzên Iraqê ye, bila bi awayeke fermî fermandeyên xwe rêke Iraqê û li bingehên taybet bi meşqkirina serbazan kar û xebatê xwe bikin. Her li destpêka hatina hêza Tirka bo navçeya Başîk li nêzûkê Mûsilê, hindek ji cavdêra digotin, armanca Tirka ewe ye rêgirî bike ji girtina Mûsil bi destê hêzên Heşda Şe'bî ku bi hikûmeta Îranê nêzûk in. Ev dibêjin, Tirka dixwaze paşî DAIŞê hêza Heşda Wetenî yê Sunne Mûsilê bigirin destê xwe. Lê niha û paşî axiftina Îbrahîm Caferî li ser bikarînana hêz li dijî Sipaha Tirka pisyar ewe ye, gelo Iraq şiyana wê heye hêzê bikar bînî û ger bê tu hêzê bikar bînî yê çi biqewime? Bi nêrîna hindek ji çavdêra egera bikarînana hêzê ji aliyê Iraqê we egerek dûr e û Tirka baş dizanî hikûmeta Iraqê karek bi vî awayî nake û ger bike di vê demê de destê Tirka vekirî dibe ji bo destêwerdan di karûbarên Iraqê de. Tirka dişêtin bi rêka hindek ji hêza Sunnî û heta Herêma Kurdistanê jî pirsgirêkên mezin ji bo Bexdadê çêbike. Hindek çavdêr jî dibêjin Heyder Ebadî mîna keseke hêmin dixwaze digel Tirka serederiyê bike. Lê hatina hêza Tirka bo Başîka di vê demê de beriya her kesê xwesarê digehîne Ebadî û ger helwêsta Ebadî beramberî hêza Tirka tund nebe, ew e Heşda Şe'bî û hindek ji siyasetmedarê Şîe ku zêdetir nêzûkî Malikî ne yê zextê bêxine ser Ebadî û pêgeha wê lawaz dibe. Hêzên Heşda Şe'bî û kesên nêzûkê Nûrî Malikî dixwazin Heşda Şe'bî tevlî girtina Mûsilê bibe û digel tevlîbûna wan di vî şerî de binpêya wê hêzê daha xurttir dibe. Lê Amerîka, Tirka, welatên Erebiyê Sunnî û pêkhateyên Sunniyê Iraqê û Herêma Kurdistan dilgiran in li xurtbûna Heşda Şe'bî. Ebadî jî di bin zexta Amerîka û Sunniyan de rê neda Heşda Şe'bî tevlî girtina bajarê Romadî bibin. Lê axiftin ew e ye, girtina Mûsilê gelek zehmetir e ji girtina Romadî. Bi gotina çavdêra, Ebadî niha ji du aliyan ve di bin zextê de ye. Pê dişe armanca Tirka ji înana wê hêzê ew e bît ku Ebadî mecbûr be bi ciyê Heşda Şe'bî hêzên Heşda Wetenî di navçeyên Sunnî bi kar bîne û ger nêrîna çavdêra rast be her dîsa hemû tişt dikeve ser milê biryarên Ebadî.